Belê temaşevanê hêja her li ser vê mijarê niha ez ê berê xwe bidim mêvanê xwe Şelal Gedo, endamê Hevpeymaniya Nîştimanî ya Opozisyona Sûriyê niha li gel min e dema te baş be. Dem baş be ser çava. Mamoste hûn seredana John Kerry ji bo Moskoyê hûn çawa dibînin gelo wê çareseriyek were danîn ji bo krîza Sûriyê? Bi nerîna me ev serdana Kerry ku çûye îro mêvan li Mosko û wê serokê Rûsya bibîne û wezîrê derve ê hikûmeta Rûsî yanî ev çûnek Giringiya wê zor e û zor muhim e. Û ne dûr jî ge Rûsya û Amerîka tewafuqekê bikin li ser çareserkirina wed'ê Sûriya û li ser mesela fesailê eskerî ku ji hev bidin alî ê tîror û netîror û bi taybetî ew çend fesîlê di hene ge bi Nesra re muteawin in di bin tesmiya Cêş el Fetih de. Di baweriyê min de ev guftûgoya ge navbera Rûsya û Amerîkana çêdibe îro û sibe ji bo ayindê Sûriya, ji bo misteqbelê şoreşa Sûriya, Ji bo lidarketina carek di diyalogê di navbera opozisyonê û rejêmê de li Cinêfê giringiya van guftûgoya an heka tiştekî zor zor giring e û zor muhim e û ne dûrî jî gi netaicna bide yanî sibe bê xuya kirin û ê min ez bi xwe dor nabînim ku Rûs û Amerîkan tewafuqekê bikin li ser newekî ji hilê û li ser newekî ji şer û tensîqa eskerî gi bi hev re karibin şerê Daiş û Cebhet Nusra bikin. Baş e mamoste Şelal, ev ne cara yekê ye ku hevdîtin di navbera welatê Amerîka û yê Rûsyayê tê lidarxistin çê dibin. Di nerîna te de vê carê wê Amerîka bikaribe fişarê li Rûsyayê bike? Bi nerîna min Rûsya, Amerîka efwan, Amerîka kilîla wed'ê Sûriya teslîmî Rûsa kiriye ne ji îro de, ji demek dûr û dirêj de, ji berî şeş heft meha de heya niha, ji wextê ku Rûsya destêwerdana eskerî kir û ket nava Sûriya de û dest bi şer kir wê jî li alîkî. Bo vê yekê êm ez bînim bi rastî ku çareserkirina wed'ê Sûriya kilîla wê bêtir di çekmeca Lavrov û Potîn de ye ne di çekmeca Amerîkana de ye. Hela wed'ê Sûriya, çareserkirina wed'ê Sûriya bêtir wê wek nerîna Rûsa be û wê munsecim be bi berjewendiyê Rûsa re. Ji ber ku Rûs qebûl nakin ku Sûriya ji destê wa here û hîç qebûl nakin bi hîç şêweyekî jî ku cê nigê wa li ser Behra Spî nemîne. Wek ku em tev dizanin Sûriya weko welat ji kevn de ji dehê sala de bêtir mentiqeyek nifûzê a Rûsayê û aîdê Rûsayê û bi Rûsav girêdayî. Bo vê yekê wê Rûs di tehawinê di meselê de nekin û Rûs wek ku ew dibînin wê wed'ê Sûriya çareser bikin û wê hel bikin û ne dûrî jî ku weko encama van mubahesatê ku anha li Mosko berdewam e ku biryar bê dan ku mubahesatê Cinêfê jî guftûgoya Cinêfê jî li dar kevit demê pêş de. Mamoste niha hêdî hêdî nêzîbûnek di navbera Rûsya û Tirkiyê derdikeve holê. Nerîna te de beriya her tiştî hûn çawa vê nêzîkbûnê dinerin? Nêzîkbûn bi nerîna me Tirkiye jî wek dibê biryarê dide û iqrar dike bi siyaseta Rûsî di menteqa Rojhilata Navî tevî de û bi taybetî di Sûriya de. Di baweriyê min de Tirk anhaka ewan jî wek dibê teslîmî siyaseta Rûs dibin roj bi roj û nerîna Rûs wê anhaka li Sûriya li ser erdê waqe tetbîq bibe bê ku Tirkiya muarade bike û Amerîka her muarade nake û kesî gi dojê Rûsat bisekine wê tune be. Ev nêzîkbûnê gi roj bi roj yanî gavên dûr û gav bi gava nêzîkî hev dibin yanî Rûs û û Tirkiya mumkin e ne di berjewendiyê şoreşa Sûriya de bin. Gelek şoreşgeranê Sûriya û hemû beşên opozisyona Sûriya ya beşên mezin jî opozisyonê hêkê xwe gelek kiribûn selka Tirkiya de û wek em dinerin Tirkiya înqîlabek had dikeve siyaseta wê ji derve bi taybetî û siyaseta wê û teatiya wê bi Sûriya re û bi opozisyona Sûriya re û bi şoreşgeranê Sûriya re bi taybetî. Bo vê yekê demê pêş ne dûrî ku mufaceatin mestir hebin û ne dûrî jî ku Tirkiye weko welat dest bi pêwendiya bike heta bi rejêma Sûriya re. Yanî Tirkiye isbat dike ku welatekî felen hikûmeta yê hikûmetekî pragmatî ye, kare rojekê wa bifikire û roja du wa bifikire û ji wa re bes muhim e berjewendiyê wa û berjewendiyê welatê wa. Mesela miletê Sûriya û şoreşê Sûriya li ba Tirkiya û li xeyrî Tirkiya ez ê belkî di merhela dawî de ye lê mixabin gelek fesailê opozisyona Sûriya ev heqîqet nizanîbûn. Lê ême wekû Encumena Niştimanî Kurd wekû hemû mukewinê Kurdî ev mesele li ber çavê me bû û ne dûr bû me tim tewequ dikir ku careke ji cara wê Tirkiya siyaseta xwe biguhere beramber opozisyona Sûriya û beramber rejêma Sûriyê. Mamoste Şelal, di nerîna te de. Ev nêzîkbûna ku di navbera Rûsya û Tirkiyê niha çêdibe, her wiha di navbera Sûriya û Tirkiyê de wê çi bandora wê li ser Rojavayê Kurdistanê hebe? Di baweriyê min de ev muhawelatek niha dibin û Tirkiya bi taybetî dike û hinek welatên din jî ê herêmî mudaxelê di nav de dikin. Bêtir yanî hedefa Tirkiya diyar e ku tetwîqa mesela kurdî ye, tetwîqa timûhatê kurd li Rojavayê Kurdistanê. Tirkiya weke em tev dizanin uqdeyek wê tarîxî heye beramber kurd ne li Bakurê Kurdistanê li hemû beşê tirî Kurdistanê. Lê kurd jî di vê meydanê de zêge hinekî diplomasî bin û çawa karibin mexawifê tirka wekî dibêjî kêmtir bikin û hino hino karibin tirka bi qenaet bikin ku kurdê Rojavayê Kurdistanê ne xeter in. Yanî em weko kurd li Rojavayê Kurdistanê heta ku em bigihên mafê fîdralî jî xetera me wê li ser berjewendiyê tirka tune be. Divê ku em karibin hikûmeta Tirkî bi vê şîweyê qanê bikin û em îstîfadê jî bikin ji tecruba biraderê xwe kurdê Başûrê Kurdistanê ê Kurdistana Iraqê bê çawa kerî mu di sala 2003 de bi diplomasiyet bi hidû cenabê Serokê Herêm û Serokkomarê Iraqê wî katî cenabê Berêz Mam Celal gi çawa karî bûn ev hikûmeta Tenmiye û Edalê û ev Recep Tayyip Erdogan gi wê çaxê reîsê wizara bû gi karî bûn ew bi qenaet bikirina gi Kurd li Kurdistana Iraqê bibin xwedîmaf û fîdraliya Kurdî têkevin destûra Iraqê di wê xeterê li ser berjewendiyê Tirkiya teşkîl neke û va anhaka Ji me tevan isbat dibe ku dostê bêtir nêzîkî hikûmeta Herêma Kurdistanê dewleta Tirkiyeyê û hikûmeta herêmê jî di hemû welatê cîhanê de dostê wê yekemîn ne mumkin e ku hikûmeta Tirkiya be. Bo vê yekê em weko Kurdê Rojavayê Kurdistanê jî divê ku em karibin hikûmeta Tirkiya û hemû cîranê xwe tetmîn bikin ku xetera me li ser kesî tune ku em sibê bibin Xwediyê mafê xwe li Kurdistana Sûriyê. Baş e mamoste Şelal, helwêsta pêwîst ya Kurdan divê çi be sebarete vê nêzîkbûnê? Tu karibî pirsa xwe dobare bikî ji kerema xwe re dem Pirsa min ew bû helwêsta pêwîst ya Kurdan divê çi be sebarete nêzîkbûna ku di navbera Tirkiye û Rûsyayê hatiye encamdan, çêbûye? Helwêsta Kurda Kurd karibin xwe bikin yekdeng û yekreng di vê meseleyê de baş e, di vê derheqê de, di vê qonaxê de zor giring e û zor muhim e. Bi nerîna min ku Kurd ne yek bimînin û her xîlafat di nav Kurda de kwîr bibin û her beşekî ji Kurdê Rojavayê Kurdistanê serîkî bikişîn û qîraa wî ji a ê di muxtelif be, di bahweriya min de anheka tefahumatên çêdibin di navbera welatê herêmî de û di navbera welatên din ê gewre ê cîhanê de. Mumkin e wê wextê ku Kurd wa bimînin wek vê siyaseta niha Kurd bibin behiye û Kurd bêbeş bimînin di Sûriya taze de, Sûriya ayinde de. Bo vê yekê niha ev merhele di nerîna min de merheleyek zêrîn e û li ser Kurdan ferz dike dikaribin xwe nêzîkî hev bikin û projeyek wayî siyasî muwehed hebe, herin pêşkêşî xelkê bikin, pêşkêşî Tirkiya bikin, pêşkêşî dîmestora bikin, pêşkêşî hemû welatê cîhanê û mujtemeyê nîvdewletî bikin, dikaribin vê firseta zêrîn îstiglal bikin û ji dest miletê me nere carên dî. Stenbolê Mamoste Şelal Gedo endamê Hevpeymaniya Nîştimanî ya Opozisyona Sûriyê til gel me bû gelek spas ji bo şiroveyên te.